Evar baş, ez Salim Çeliker û bi xêratin programê xwebûnê cardinê îşev meherane. Babeta programa me îşev bûyerekî aktûel ku van çendekî em serê de axivin. Her wekî tê zanîn raya giştî ya Kurdistanê serê din bihaye bi bûyerekî ku başûrê Kurdistanê diqewime biliye. PKK li başûrê Kurdistanê di hinek keftelefte daye û li gor wî hinek bûyer diqewmin. Îşev em ê vê bûyerê binirxînin. Din mêvanê min ê hêja hene. Kek Mihemed Selîm Uzun û Doktor Celadet. Herdû mêvan jî nas dikin. Doktor Celadet û Kek Mihemed û xêratin programê. Axirê da spas. Evet, spas. Min biçek bahsa babeta program kir. Bawerim hûn jî hay jî hene. Ew serê çendekiye em di nava Xuda û di raya gişta jî dibînin bûyer diqewmin. Aktorê esasî êvan bûyera PKK ye. PKK serê çil saler nav daye û failê gelek bûyera ye. Çil Bakur, çil Başûr, çil Peşê Kurdistanê. Em dizanin berî çil sala PKK bi armancekî birêket. Qaşo PKK wê Bakurê Kurdistanê erdê dagirtî azad bikirane. Lê piştî çil sala em dêrin ku PKK hat noktekî ku li başûrê Kurdistanê ew erdê ku xûna Kurda, Kurdistaniyan û pêşmergeyên Kurdistanê azad biye wî erdê dagirt. Û li gor xwe hinek mintiqa kir destê xwe û ew xwediyê van mintiqa destnîşan dike û müdaxelê ji bo van mintiqa li gor PKK ji bo PKK dibe wesîla şer. Divê çerçeveyê de pirsa min a yek em ji Kek Mihemed ye. Kek Mihemed PKK jî wek rêxistinekî Kurdî xwe binav dike û ji destpêkê de li Bakurê Kurdistanê xwe organîze kir û em dizanin welatê me çar perçe ye. Li kêleka wî em dibêjin ku her çiqa welatê me çar perçe ye jî em yek milletin û xwediyê yek welatî ne. Gelo li gor qenaeta te PKK jî wek rêxistinekî Kurdî heqê wê tune ku li perçeyê dinê yên Kurdistanê xwe organîze bike û bikeve nava hinek aktîvîte de. Nêrîna te çê keko? Spas dikim Kak Salim. Belkî dûra em ser ew bikim, berê dest pê bikim ama bi Kurdî dixwazim sersala milletê Kurd û beşdarên me pîroz bikim û hêvî dikim sersala nû ji bo hemû dinyayê aşitî û demokrasî û başbîne û em ji wî belahê kironayê zû xelas bibin. Tabii mijar eger PKK be ev mijarekî fireyî û wekî tarîxekî wî heye lê wek somut ez bêjim ser pirsa te wek prensibî heqê her rêxistinê Kurd heyî ku parçeyên dinê Kurdistanê da xwe bisetirîne yanî bimîne xwe mecbûr bibe her evê dirê evê xwe bisetirîne. Lê armanc çi ye yanî bo çi armancê diçe wê dirê ew giring e. Rast e Kurdistan çar parçeyî û milletê me welatê me parçe bûye çar parçeyî ew tesîr li ser hereka millî û demokratîk kirî her çar parça da jî. Yani her parça da hereket li gor şart û mercên wî parçeyî piçekî şekil girtiye.
دواری سیاستی دا ایدئولوژی دا کلتوری دا گلک وارا دا لگور وی پارچه شرط و مرجع وی پارچه او که وانن تایبتمندی وان خصوصیت حرکت کردی هنن باکور جی لگور اوی ام بیج نبیجن برای جی من مناقشات دکر ایروجی دوام دکر ام بیجم تاثیر جی چپ ترکا گرتیه جی کلتورا ترکا گرتیه aynı tişt bu başvur merkare beje tesira kültüra Arabi heye Kurdistan'a ben xadji vaya rojlaji ev tesir ser tekliyen rexistinin Kurdaj çar parçayı dike bejin ne bejin tesir dike gava parça ki da rexistin xu organize dike ihtiyaç diti, peyvisti diti eko bu parçayın dine pişgiri bigre, ditine wan, fikre wan, peşniyare wan bigre, gelek cara alikari jihev du sendine. Vek misal, vek Parti Demokrati Kurdistan Türkiye vakta ava bu 65 da, ji Kurdin Suri gelek tişt alikari girtin. Vek desturu, vek peşniyazu, hatta خواستن کس ورم او ببن او تشتین پوزیتیف تشتی باشن پیوسته هر پارچین کردستانی جه پارچین دنی را آلیکار به همو ریخستنین پارچین دنی دناو دانستاندنی کی وها ای آلیکاری ای دوستانه ای هفو دورا روژا تنگ ده ببن آلیکار او پیوسته هم دزانن که کردین ما ای باکور مثلا شیخ سعید دجی مثلا درسیمی داجی و چاوی چون لبن خطی کردستان باشور روجاوا چون ودری ستار بون یعنی بدرخانیا بگره مالا جمیل پاشا بگره اندام خویبونه بگره شیخ عبدالرحیم و هوانی خو یادین پاشا بینگولی بیجه دورا پشتی داروا دوزده ایلون ام بخو ریخستنی ما ام ایکو ام دوی پروگرامی داجینن ام چون لکردستانا بن خط ویدری ام خو مخو پاراستیه مگلکی آلیکاری جوان گرتیه مالا وان آوابه مالا کردین بن خط آوابه که وک دیروکی تمی جسی پارچین دنی را او خدمت کرنه مثلا کردستان باکور وقتا پیوست بوی گاوا انفال دا گاوا صدام آوی سروان به هزارا نیز میلیون دا چیا کرد باکور چون پیشیا وان آنین چه دسته وان حاطه کرن مجی وقتا هم دکم تنگاسی هم دچن کردستان باشور دیسا وقتا کردستان باشور حرکا بارزانی تکچو یعنی نه هفته و 5 آبری مالا مصطفی بارزانی و مردین خود چون کردستان روجاوا و بون آلیکاری آواکرنا جمهوریت دموکراتیک محباتی وک مرف دریج نکه لی دیروکا کرده دا هر تیمی هر 4 پارچا دوی آوایی جهو دو تاثیر گرتنه آلیکاری جهو دو سندنه و بون جهو دو را جپه گریسی ev aliye pozitif e. Li aliye negatif jî henin. Bêguman li wek prensîp ez dibêjim. Heqê tu parçekî tu neyî li ser parçê dinê xwe farz bike misalan. Heqê rêxistinên parçekî tu neyî tedaxulî kar û barên rêxistinî siyasî parçên dinê bike. Heqê rêxistinên parçekî tu neyî here axa parçeyekî dinê da بیجه از خود لور ارگانیزه دکم خود ریخستنی دکم از جید ریخستنی که بی پارچه من اون تشت نراستن یعنی تیکلی ناوچاو پارچه دا و تیکلی ده نابرا ریخستنی 4 پارچه این کردستانی دا ده ناو پارتی و ریخستن و هیز این کردی دا زلال نبونه چرچوه که جیرا نهاتیه داتی هاوی د پراتیکی دا تشت قوی مینه لیمه ناو خدا اوه کی تثبیت نکریه یعنی وکی پرنسیبین سیاسی دانوساندنی حتی اخلاقی حقی چکاسی ریخستنی هی پارچندنی دا
çibike divan varî da ve gelek meselen dinê da divî meselê da jî tu çerçevekî me tu neyî li gor min ev kemasiyeyî. Em werin ser mesela PKK. PKK di wan tiştara nehazir e, riayet nake. Rêxistinê wiha ye ku ji roja ku ava bûye heta îro ji dervê xwe tu rêxistinekî dî ê Kurdî wiha mere binêvî qalin de çixiz bike rêxistinê Kurdî wek hêzên ki Kurdî taraf bigire bi wara danûsandinekî stratejîk dêne işte wiha nekiriye û di îdeolojiya PKK da hem programê wan roja ku derketiye ji manîfestoyê bigire heya îro tersî wî kirine ew xwe da dibîne ku her parçeyê da ew bibe û gelek cara mîsal dide dibe çima Barzaniya çûn Mehabatê wek min got wexta Barzanî çû Mehabatê dibin emrê Cumhuriyeta evê da Mehabatê da bû ve eva Qazî Muhammed da bû bûn tabiî hêzên wê dirê bû parçekî hêzên eskerî siyasî êvê parçeyê Partî Demokratîk Kurdistanê İranê lê ew mesele mêze nakin ew dibêjin Kurdistan kî derê de be em dikarin xwe rêxistin bikin li gor xwe hereket bikin û rêz ji wan rêxistinên dîran nagirin serveriya vî parçeyê ew nakin ji bo wê jî li gorî min PKK siyaseten hukûqen axlaqen heqê PKK tuneyî ku li başûr xwe wek hêzekî rêxistinekî wî parçeyî seraxê wî parçeyî rêxistin bike û bêje ez jî li vir terefim xwe bike wek terefekî ev ne rast e li gorî min lê wek prensîbekî ez dîsa bêjim heqê her rêxistinê her parçî heyî ku here parçe dinê da xwe bisetirîne lê bi şartekî bi çerçevekî de ew çi ye ew jî wî parçeyê ra riayet bike siyaseta hukûqa û berjewendiya wî parçeyê ra hürmet bike û qebûl bike eger wek numune asomut başûr be mecbûr e PKK serveriya Kurdistana başûr statûyek û heyî hikûmetek û heyî parlamentoyekî heyî sazge û dezgehên millî ku henin vana ra hürmet bike serveriya wê derê qebûl bike û li gor kanûn û nîzama wê derê tev bigere wê çare heqê wan heyî ji ber wê derê da bimînin wek rêxistin evên mektebên xwe birûyên xwe jî ava bikin çawa partiyên Kurdistana Rojhilat hêjî li wê derê min li dirî çerçevê de hereket bikin hêzên dinê jî ji Bakur jî li wê derê henin birûyê wan henin ne divî çerçevê de hereket bikin bi Kurdî ez spas kek Mihemed te meselê ronî kir gelek xusûsiyetî wî doktor pirsa min cenabê te ye ew tiştê ku kek Mihemed îfade kir hem di wê alî da û hem jî dikarî hinek zelaltir bikî gelo PKK ji bo çi xwe desthilatdar heqê desthilatdarî ji başûrê Kurdistanê de ji bo xwe dibîne dikarî vî pirsê ronîtir kî hem di çerçeva wî ya teorîk da hinek tişt koşî wî ti zelal kî ji bo me ji bo temaşevana baş bû kiranke belê bira mesela ki mesela zihniyet diye yani mesela merv çaval dünyayı dinlere mesela ideolojiye bu merkar ve mesele izah ked ve merv şekspara here rojet kevin PKK heydi despêka damezrandina xwe da wexta tehlîlê xwe çêdike tabloa ku datîne ber xwe rismê ku datîne da her beşê Kurdistanê navek lê dike mesela dibe Bakurê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê kolonyalizma kapitalîstî heye li başûrê Kurdistanê û perçê dê
kolonyalizm lurje le kolonyalizma feodaliye. Berku kapitalizma kolonyalizma kapitalisti duvarê pêşveçûna civakê gor tarixa Marksizmê pêşvetir e kapitalizm feodalizmê pêşvetir e em li vir tevgerekî karkera proleteryayê ne misyona me ya tarixî heye divê wê misyonê kar bînin. Ew çi ye? Em ê rêbertiya her çar perçê Kurdistanê kir. Ev ji ber sosyolojiya Kurdistanê alî alî jî perçê herî mezin em in. Doma jî beşê dî duwarê pêşveçûna civakî tarîx ew tarîxa ku li gor paraxê Marksîmê da ew li gor meşbaran e em rêberê wan in. Wexta bûyî çavî tu meseleyê dinêrî tu xwe wek misyona wî tiştî dibînî rêber pêşeng dibînî ê dî li gor te ji beşbaran e tê rê jî nîşanê dî tê mamostetiya wan bikî. Ev alîkî mesele ye. Alîdî jî wexta ku em bêjin hereketa PKK sala 1982 da çû Kurdistanê. Wexta çû li Kurdistanê, rewşa Kurdistanê tiştê ku ber wan bû, mesela wan başûrê Kurdistanê nedîbû. Civata wir nas nedkirin. Pêkî wan berî li wir tune bûn. Partî Demokrat ra protokolek çêkirin. Protokol 1983 da çêbû. Herî li wir cî bibin. Protokolê de çend madde hene. Yek ji wan madde dibê ê ku li vir hevra hevkarî dikin divê rêxistinê siyasî herkes karûbarê perçê xwe bike. Divê kes midaxelê nav karûbarê êdî neke. Serbixwe bin. û divê kes li beşê dî tevger û rêxistin û saziyê ku bi xwe girêdayî çê neke. Yek ji wan madde ev e. Êdî protokolan de hemû ew paradigma salên heftê anti-emperyalîst îdeolojîk e. Lê tiştê esasî ku roja îrova girêdayî ev in. Lê hê di destpêkê da jî PKK xwest wir têxe meydana şerê xwe û dewleta Tirk. Ew wisa kir ku em bêjin 84, 85, 86 wa gelek êrişê dewleta Tirk li gundê Kurdistanê xistin, gelek kirin. Vê manî Kurdê wir civata wir ji vî aciz bû gotin vî îşî nekin. Hûn diçin êrişî wir dikin û ji para tên vir hûn askerê Tirk dikişînin nav me, gundê me xira dibin, em bêjin danûstandina me bi rêyawekê bi vî awa ye. Ji ber wî awa ew nemeşiya nav sê çar sala da ew protokol nema. Ja divir da dixwazim ser mesela îdeoloji da tiştek dî nîşan bikim. İdeolojiya PKK hatta cîkî jî yani ew hereketa çavkaniya ku jê jî tê Marksizm, Leninizm, Stalinizm xwe jî an jî wê xetê da û ê rast çep jî heta jîkî totalîterîzm e. Li totalîterîzmê da yek xet heye, yek rastî ye, rastî yek e. Ew rastî jî ê ku xwe misyona tarîxî xwe li gor kanûnên tarîxê nav dike, dibê tarîx ber ava diçe, ez nûnetî dikim, misyona min ev e, ez ê ronayê bînim, ne tên ji bo Kurda, ji bo însaniyetê, ji bo proleterya, ji bo hemû dinyayê. Hingê wisa bû, îro jî wisa ye. Wexta di vê îdeolojiyê da, îdeolojiya totalîterîzmê da, tu dijminê xwe yê dûr nîşan dikî û dijminê xwe yê nêz nîşan dikî. Dijminê tê dûr kifş e, dijminê tê dûr kîn e, em bêjin dewleta Tirk e, em bêjin gor wan modernîta kapitalîst e, berê emperyalîzm bû tiştê dî bû. Lê dijminê tê nêzik e, dijminê tê nav te heye. Di îdeolojiya totalîterîzmê da tu ji bo ku ser bikevî vê berî her tiştî tu dijminê nav xwe safî bikî. Ewin hevkarê dijminê derva, ewin ajanên ê derva, ewin ê ku rêberiya ê derva dikin, ewin ê ku hevkariya wan dikin, em bêjin ê ku wekî kirêgirê wan in, ê ku ajanê wan werhasir, tu heta wan safî nekî, tu nikarî êdî safî bikî. Mesela ev îdeolojiya da Daişê da gelek kifş e. İdeolojiya Marksizm, Leninizm, Stalinizm da gelek, maîzînê da yani vana hemû kadroya êna xwe xwarin e.
به ناوی دجمنی گل objektif ajan falan bevan ev tevgera PKK da gelek diyarış roja evvel hatta niha Yani Yani- ev karakteri hamu ideoloji totalitere. hamu ideoloji totalite ev karakter Daesh, emri Daesh'ı zelal dibinin. aşi dajda Daesh dibêje divê em Müslümanê ê ku bi êdî re hevkarî dikin bêşî em wan lema serî wan şerjê dikin lema wan dikuştin ew dikin paşê em ê Amerîka şeytanê mezin Amerîka paşê tê ja dibir de yani mesela ideolojiye tiştê esasî ê ku bi vê ideolojiyê yani di prosesa sosyalize bûyîna siyasî de an jî kültura siyasiya van ideolojî de derbas dibin wê misyona ku ewin tarîxê temsîl dikin yani ew wek medeniyetek nû temsîl dikin dünyakî nû ava dibe ew ê temsîl dikin hingê ew wê misyonê xwe dibînin ku ê ku wan li gor wan ji paranin mesela dibêjî ilkel milliyetçilik ilkel çi tê ilkel nasandina ki antropolojik û kolonyalîsta wexta çûne ciya kolonîze kirine ji xelkê wira gotine vana îptidayî ne ilkel in şwir tê wan vîya we piçûk dîtin wan kêm însan dîtin wan em bêjin dwarê ehlaqî da nezan û bêaqil kêm aqil û xwe pêş û şoreşger û em bêjin medenî êdî nevedî wexta wisa dibînî ev li kêleka ew misyona ku tu pê bawerî tarîx didete emir dikelte divê tu bicî bînî ji ber tarî ber wir vadişe ev wisa dike ku heqê jiyan û mayîn nemanawan jî tu xwe da dibînî wexta tu xwe bînî gelek tavî dike yani ev rêve dike wan însana ji ortê rakî yani gelek li ciya ku wexta jenosîd çêbûne wexta însanê dî kuştine ê ku wan kuştine wek tiştek wezîfekî wek wajibekî tiştek baş kirine wisa dibînin yani misyona tarîxê bicîtîne wexta felsefa meriv mantıqa meriv zihniyeta meriv evir tiştek wisa be ev civatê ev dike yani civatê dike em û ew reş û spî êşmene spîne başin qencin pîrozin evkin êdî xirabin nezanin ilkelin hemû tiştê xirab vê manê PKK da tiştê em dibînin di hemû weşanê wan da hemû çapemeniya wan da di hemû ajitasyon propaganda wan da ji sala heştê û dudiya bigire heta beriya wî jî heta îro tu tiştekî baş pozitif qenc em bêjin ku derheqê Kurdê başûrê Kurdistanê derxê wan tiştek negotine her adî wan xirab belê Belê yani PKK tawî dev ji hemû nirxên hemû nirxê netewî derket li dij alaya Kurdistanê derket li dijî desthilatdariya netewî yani li dij wê nêrînê ku milletê Kurd li ser axa xwe be desthilatdar bibe perçeyek dünya pêşketî medenî û demokratîk em nêrîn ku li başûrê Kurdistanê desthilatdariyekî neteweyî heye gelo ew îdeolojiya PKK û vê tiştê ku li başûrê Kurdistanê rûda û bû hêvî ji bo hemû Kurdên her çar perçeya gelo ev îrişkariya PKK di vê noqtê da sebebekî jî ev jî nîne ku dixwaze vê desthilatdariyê ji ortê rake ji bo ku ew îdeolojiya ku te tarîf kir û ev desthilatdariya netewî li dij hebin nikarin digel hev bijîn nêrîna te çi ye Peki o ev ne îro e zanî yani ev ne îro e yani Doktor- sala doktor misade bikî yani destpêka xwe de peke derke got ku em Kurdistanek dixwazin em Kurdistanekî serbixwe dixwazin navê organa wana weşanê serxwebûn bû û ew rêxistinê Kurdî yên ku basa federasyonê dikirin basa otonomiyê dikirin wan sujdar dikir bi hinek termê îdeolojikî li îro hate noxtekî ku dev ji van hemû tişta berde dev tişta berdan berde biyen neyar û wexta ku li perçekî tiştekî rû dide ew îriş dike vî
وەک سەبەبی هەبوونا خۆ بینە و یشتکە یعنی ئەو دەستپێکە ئەنی ئیدئۆلۆژی ستالینیست ئیدئۆلۆژی تۆتالیتەر ئەوی چی تێر ناکە دۆ وەختە ئەم کێرا باسا ئیدئۆلۆژیا دکن ڕاست پەکەژ ئیدئۆلۆژیاش دوورە ینی تشتێکی ئاوا کریە و ڕێخستنێکی بێ وەک تەریقەتێکی سەکولەر یعنی شێغێکی هەیە مریدێک هەیە و ئاواییەکی تۆتالیتەر هەیە دوێ نقطە وەختە من باسا بێژە ئیدئۆلۆژیا پەکەکێ بقەنعەتا من مێژ پاری ئیدئۆلۆژیاژی ئەو دکە یعنی بچووک بینە چونکی پەکەکە خودی ئیدئۆلۆژیکی لە هەبوویژی نینە بەێ tu dêjî rastin yani ser vê babet ez karim vî bêjim salim wexta îdeolojiya meriv totalîter be totalîterîzmê de tiştek heye ku universal e yani tu wexta misyon xwe dibînî ku tarîxê misyonek daye te tu medeniyetek nû wê ava bibe ütopyakî tê cî bînî wek cinnetek tê çêbikî û însaniyet çavê hemû însaniyetê jî te ye wexta wisa be ev li dijî zihniyetê ku lokal in yani em bêjin tu dixwazî li ser welatê xwe li ser axa xwe li welatê xwe bi zimanê xwe bi kültura xwe bi nasnama xwe bibî xwedî mafek warê siyasî da desthilatariyek te hebe wexta tu evî derdê Kurdan gor me ev e yani pirsa Kurdan ev e pirsa esasî pirsekî millî ye însanî ye û axêva gire de wexta tu vî didî pêş ev bo wan tiştekî piçûk e tu rêl ber wan digirî yani te wek modela alternatîfa xwe dibînin loma jî tu dibî rêgirê wan ew dixwazin mesela millî Kurd bûn Kurdistanî bûyîn hemû tiştê Kurdava girê dayê wek înstrûmentekî wek hacetekî ji bo hedefekî mezintir kar bînin hedefa wan mezin ne Kurdistan e hedefa wan yani di esasê xwe de ne hereketek millî ye PKK hereketek ku divê ez ji bo însaniyetê katîm azadî ez ê bînim ji bo hemû însanan ez ê şoreşa rojhilata navî çêkim ez ê şoreşa dinyayê çêbikim min ez dunyakî nû ava dikim însanekî nû ez ava dikim wexta tu bêjî nexêr bira derdê me ne ev e derdê me tiştek diye em ê enerjiya xwe taqeta xwe hemû hebûn maddî manevî mane tiştê xwe têxir hereketa Kurd ji bo ser bike em millet navdestûkiya da diçe ji ber em Kurdin ev tiştê serê me wexta tu vî dibêjî ew te di nav wê çerçeva tarîfa em û ew da nabînin yani tu ewî tu ne emî hêdî yani reş û spî heye ê ku em in li gor wan ê xwe di çerçeva netewa demokratîk da dibînin ew in ê ku îdeolojiya an jî dîtinê zihniyeta PKK Abdullah Öcalan qebûl dikin te divê bira Ereb be Türk be Kurd be Çerkez be Alman be İngiliz be kî dibe bira be ew ê hevin ew ji hevin ne ku ê wek wan nafikire birê wan e babê wan e xwişkê wan e ew ne ji wan wisa ji xwe nabînin yani çawa ji xwe nabînin divê ev hê nezanin dibe wan bînin ser riya xwe divê em mamostetî ji wan re bikin rê wan ronayî bibin wan bînin ser riya heqîqetê bînin ser şopa heqîqetê riya heqîqetê jî feqet yek rê ye yani seranserê dünyayê hemû zana û siyaset û hemû tiştê dünyayê bide alî kî riya ku ew dibîn yekane tenê riya rastiyê ew e êdî hemû şaşin divê ew zanîn ew riya rast seranserê dünyayê belav be wexta wisa be tu wek hereketa siyasî Kurdistanî mafê gedê Kurd û Kurdistanê diparêzî dixwazî Kurd ser axa xwe bin desthilatdar tu li ber wan rêbirî riya wan dibirî tu nahêlî ew naxwazin tiştek ew yani wek du zihniyetê ku şevdû dûrin yani yek dibê em naxwazin tiştekî herêmî çê bibin herêmîn em nafikirin û herêmî fikrandin li gor me rêl ber me digire em ê ji ortê rakin ê ku herêmî difikirin berzanîcî ne an jî îlkelin an jî
ام بیژن برجوازی بچوکن آنجی رفورمیستین نتوه پرور ملیتچی نه وسط بیژن داری لو ماشي تعریف وان او خو وقت وسط بینن وقت وانا هاتن کردستانه چوا ام بیژن کمالیست لکردادن یارن yani Kürt şparane و Kürt ام بیژن جاهلند و اما موسطی وان بکن او کن چا و چا کمالیست المدنیرن اواجه وصل کرده باشور نهرتنه وقتا وصل کرده باشور بنیرن امن ما موسطی و شمارات بیجن هون نزانن هون شپارانه هون کفنه پرستن هون اشیرن هون فعودالن چه نابه هون بیجن نخیر ما تشتک دست خستیه ایکو تایم بکه باکور کردستانه امن ای ماموستانه ای زانانه ای دنیا نو هون نکارن تاریخی بخوین ام تاریخی بخوین بر وی یکیه دور هیچ سری دا سالا نوتو دودیا دا وقتا پارلمانتا کردستانی چه بیه هلوستان وی روژه چه به ای روژه اوه çerçeve ideolojiki و teoriki izah kir gelek hoş bu malata ava le gelo duvarı siyasi da ev nerin pekane ev nerin kare duvarı siyasi da le ser ahaki le koşegi dünya le ciki pek vere o vakta ku ne mümkün pek vere gelo ev çi sosrete hate serin milleti kurt be nave ve nerini bele yani gavaku ام بیژن gavaku İsrail و ام بیژن ایران و ترکیه و روسیا و ایدی همو بیژن والله حتی همه شاش کریه ام نظام بونه polisi kutel kurdat خه işkenjet ke بیژن نا والله hayra sürener hatta hem nizam bune rasti ve nişane medan iknabun emi devş devlet ahı berdin emi devş ve xrabiya vançta berdin emi hamu bhavra bhavra bişi azad و وکل ev mümkün be ev ideoloji ev didini mümkün azim sadeş yani böyle guru mi karbim bhavra bir yerin mümkün ne böyle tavaşku kak Mehmet ما karakteri ما بحثا bu yere kır cenabete ve perspektifi tarihi bir tişira ani doktor jid ali ideoloji teoriki da ve prese izah kır legalo Kurdistan bejin perçebuye u devletin kuvelatı me dagirtine hene yekji Türkiye vekili go emire nedin jardini tişteki ve başuri yani Bakuri Irak'ı mebes başuri Kürdistan'e Rubide yani emire nedin kutuşek musacadini Rubide her hava emzanın İrancı dinava leskadane o binave minwera muakavemet evki dairxwe ve mecli hilala şia teda Hizbullah'a Lübnan'ı bigre hatta Hutiye ev Yemeni yani tişteki gelip befeda berxwe o PKK'ji gelo em binek tişta karim bibinin ku PKK'ji xwe nezi vit ştid bine yaji kirnevanel mintıqa behdina ku ve dise mehdawi ku kavmin reveke ku Türkiye relber kirne Türkiye xoştke ku Türkiye jirabe zedetir li başuri Kurdistan'ı axa Kurdistan'ı dagire bele spas salem yani beriyaz dest pê bikim pêwîstî dibînim ku çend nokta da ez fikrê xwe bêjim yani li gorî min di nirxandina PKK da gordîtina min ji îdeolojîk evkê wa zêdetir meriv evkekî dî bigere baştir e PKK erê ji tesîra îdeolojiya çep ava bûyî wexta Tirkiyeyê heftê û şeş û heta derket filan wek hemû rêxistinên dî çeptiya Tirka wê dinyayê Marksîzm û Leninîzm û tesîrgirtiye ev rast e lê belkî ji hinek rêxistinên dî zêdetir e lê a min taybetmendiyên PKK ne taybetmendiya
ایدئولوژیک مره به او ایدئولوژیک تحلیل بکه PKK ji roja ku derketî heya anha di taybetmendiyên PKK'ê bingehîn herin yek ji dervê xwe li ser axa Kurdistanê hêzekî Kurdî netewî qebûl nake. Yani taybetmendiyekî bingehîn ji roja ku derketiye ji manîfestoyê bigire heya îro û pratika wan jî wiha ye. Yani her hêzê ku heyî çarpaçên Kurdistanê da bi evekî nav kirî. İlkel milliyetçî, feodal kompradör, küçük burjuvazî û vana hemû li ser rêya şoreşê astengên engelin û lazim e ji ortê bên rakirin. Temel tespîta wan û noxta wan ku jê derketine çıkış noktasî ev e. Ew taybetmendiyekî bingehî yek ev e. A dudiya ne rêxistinekî nav xwe de demokratîk e. Ez ne bi wî dîtinê re me ki her rêxistina çep ya jî marksîst ji demokrasiyê dûr e û tamamen totalîter e. Ez ne bi wî evkê re me. PKK eger meri mukayese bike ji marksîzmê zêdetir demokrasiya nav xwe a nav rêxistinê û ê dervê xwe bêtir senteza evkê kemalîzmê ye, İttihat Terakî Kemalizm, Baasa Sûrî û hinek em bêjin evên dinê de heye. Misalen ê ku ji rêxistina xwe veqetin, bên kuştin, hinek rêxistinên ji totalîter vêdetir wek Hitler de hebûn, wek evên dî de hebûn. Yani sentezekî di wî warî de rêxistinî ji xwe çê kiriye, piştê ku ji derket hate Sûrî vir da bêtir dibin tesîra evê de maye Baasê Sûrî û a Iraqî da wek örgüt modelî, wek serokatî, wek ev bêtir ev e. Lê PKK rêxistinekî makyavelîst e. Rastî li gor şert û mercê hereket dike jêra di wî evê de îdeolojî nebîne. Yani ez nevî baweriyê de me ku wexta tê menfaatê wana rêxistinî bêjin menfaata me em marksîstin û li gor marksîzmê em nikarin bi filan hêzê re îtîfaq bidin bistînin tu carî wiha nefikiriye. Mîsala wan di bin kontrola Sûrî da bû. Îro dikare rihat bi heştê şabî da bide bistîne. Dikare rihat hin gelek hêzên ku îdeolojîk sedî sed dijî hevin bi wara bide bistîne û dike jî ya dike jî. Ev tevê vateyê ku yani ewa wan ji îdeolojîk zêdetir wek şekillenmekî strûkturekî li gor xwe heyî û li gor min ew jî lazim e bi taybet meriv ser bisekine. İşê pisporiyê di warê sosyolojiya civata Kurdistanê da wek modelekî bi serê xwe modelekî taybetî ye, sistemekî taybetî ye li ser bê kolandin û neçîde meriv jê netîce derxîne. Ji qasî Abdullah Öcalan ê ku ji Hezretî Muhammed û derketina İslamiyetê jê îstîfade girtiye yekê dî tuneyê. Kurlar rihat karin bêjin. Hezretî derketina İslamiyetê de ew dikolîne û Hezretî Muhammed çi kiriye örnek digire. Mesela dibêje Hezretî Muhammed çû li ba serok eşîrên Ereba jêra gotin tu kî here îşê xwe bêze guh nedan. Çû cem tucara guh nedan. Hat fikrî demekî dûr û dirêj goh ez jina dest pê bikim û kola dest pê bikim. Yani mesela ê ku İslamiyet ez bi xwe di vî gelenekê têm dizanim pêşî ê ku biat kiriye xanima wî Xatîceyî ê ku biat kiriye koleyê Hebeşe û navan da ew bû bi rastî bû bi kuvvetekî yani gelek tişt ji wê dirêjê girtiye. û di wî menê da yani sistemekî senteze bi taybet e li gorî xwe û çepitî nayî manê marksîzm nayî manê ku da her derê da totalîter bejî. Wela hin gelek welata da farklı şekillenme girtiye. Serim wer pirsa te yani
mesela Kurd tabi çar devleta direkt alakadardır ki. Türkiye, İran, Irak ve Suriye. Vata çar devleta alakadardır ki ek bu wan devletara ittifak edane, ek bu wan devletara berjevendiya wan heyi, siyasi, ticari, askeri, iktisadi her wari da wan alakadardır ki. Bir manada Pırsa Kurd çıkası Türkiye alakadardır ki aynı bilya ve aynı belli NATO'ya alakadardır ki devletin yekbuyi Amerika'ya alakadardır ki çıkası beri Kürdistan'a başvur Irak'a alakadardır ki ev kası Sovyet'a beri alakadardır ki Loma yani vakta meri Pırsa Kurd u ittifakı mezeldir ki u tekliyen ve hada tu teni çar devleta jev nabini ev tiştek o anadı ben da ispat kırın ku mesela Kurda çar devlet çi hali da dibin bila bibin problemi wan çi dibin bila bibin vakta Kurd tiştekin dest dixînin gavekî paşta davêjin karin werin havûdû yani demek ki ev sist bibû me geleka digotin ya ev çar devletên kolonyal carekî di wek berê evî nikaribin werin havûdû wek Sento wek Paxta Bağdadê nikaribin ava bikin em pir optimîst bûm yani wiha derneketi mesela Kerkukê û piştî referandumê da ispat kirin ku çi dibe bila bibe ji bo wan pirsa jiyanê wek Tirk bi xwe dibêjin rast e pirsa beqayê ye bi wî awayî mêze dikin karin her tiştê xwe bidin alî di wî manê da tiştê ku wana li başûr dibin di çar devlet li gor derece em bêjin derece di nav wî tiştiranin serî da Tirkiye û İran dûra Bağda û dûra Şam bê haya hevûdû ev tiştan nabin da ispat kirin ku şazdê îlonê karasata Kerkukê da yani Türk bûn İran bûn Bağda bû Şam bû û İngiltere bû û hatta Amerika devletin yekbûyî çavê xwe girt vî tiştî ra yani bi tank û top û bi silahên Amerika çi seredin mümkün e ku Amerika nizane evê dirê da çi berlê çi gotin bes ji wera Kurda û zêdenekê xwe dirêj dikin Amerika jî wiha got dersekî hûnê bibîne hûn gudarî nakine hûnê bibîne wê çi dibe îro jî yani tiştê ku li ser axa başûr dibin tabi bingêha wî heyî tarîxa wî heyî qismen kek celadet behs kir yani peymanekî hebû heştê û du heştê û sê û hinek tiştê dî hene meriv wana heta nebîne ne mümkün e eger dûra em werim ser van tiştan me dikare fikir Doktor spas kek Mihemed doktor ev ji van dewletê dagirker ew İran gelo mev kare cuda bike ji bo İran ew xwedî îdeolojiyekî dixwaze vî îdeolojiyê xwe li mintiqê bela bike û di şerê proxy da ye yani li gelek dewera li gelek mintiqa ji xwe re alî gira digere di wê çerçeveyê da tu İranê çawa dinirxînî belê û têkilî İranê û PKK gelo divê divan kes ewa da hene divan teşkileya ku hatine rojevê belê Zalim beriya ku ez bê meser İranê dîsa jêşbara vegerim zanî yani mesela bu îro zelal bibe divê hinek tişta wek fakta wek em bêjin tiştê berbiçav derên meydanê me tişta vekî bêje salên heştêya da li gor zihniyeta hindî wek mihwerek hebû wek cephek hebû wê cephê da em bêjin PKK xwe dewkê da dibî xwe di ew li herêmê dewletên ku li dijî emperyalîst nîşan didan PKK xwe hevalbendê Sûriyê û İranê didît wan ra wek
bejin blokeki diji emperyalizmiye û xwe nêzî Sovyetê çarnîşandin. Ev bingeha tarîxî heye. Sala 88 wexta ku li Helepçê bi çekên kimyayî insana kuştin. Devera behdînan çekê kimyayî hatin kuştin. Kurd bidey hezaran çûn İran û çûn hatin Türkiye. Hingê navbera PKK û Iraqê da peyman çêbû. Sala 88. Wê çaxê wexta Kurd ew dervala kirin, PKK xwest ciyê wan îstîfade bike. Abdullah Öcalan di mehkema xuya İmralî da îfada xwe da dibêje pirsin têkiliyê û dewletê cuda cuda dibêt sala 88 da min mervek navê Zeydan şan ba Saddam Hüseyin xwest em hevkariya bikin. Wan cî dan me û em bêjin birîndarê me li nexweşxanê Silêmanî hiştin em ew tedawî bikin. Paşê sala not û yekî da tiştê ku Iraq ket Kuweytê û Amerîka di destpêka sala not û yekî da yani meha yekî da lê xist mehek beriya wî Kongra PKK a çara çêbû 1909 meha 12 da mehek beriya wî ye. Wir da wan qerarek sir. Qerar ew bû em ê hikûmeta şer a botlan û behdînan çêkin. Yani ew hevkariya wan û Saddam û sakir ew herêm a wan bû û li wir wê hukmdariyek desthilatdariyek wir çêkin û van belgê wan paşê derketin ew di rojnama Turkish Daily News û rojnamekî Londrayê derdi El Hayat wir da ew belgehên nabêna PKK û Saddam derketin. Tiştek dîjî ez ê vir bêjim wexta Helepçe çêbû Helepçe nebû bûyerek mezin di nav çapemenî û tiştê wan da. Mesela meha adara 88 vekin binêrin ku vara wana resmî a partiyê setmebûn. Mesela Helepçe rûpelê siya da ye wek rûpelekî bifikire çara pêncê yekî xeberekî gelek biçûk ye. Yani seranserê dünya televizyon û çapemenî wan sûretê ku biriya televizyonê Îranê derketin Kurd hemûş piyane trajedek mezin çêbiye jenosîdek çêbiye ew qet behs yani behskirina wan ew xwase. Îca divir da dixwazim bînim çi nokte yani wexta ku Kurd ji wir vegeriyan piştî ew biryara yekîtiya netewan Kurd ji wir vegeriyan wê bên ew ki PKK dijî vî derket. Bu çekûç güç ew hêzê çakûç Peki notu yeka. notu yeka piştî notu yekê belê. Ew 6-8 biryara netewê bu ev li dijî me biryar hatiye standir. Bu ew kesê çûne li Tirkiye penaber bûne li Tirka wan xistine ajan perwerdekirine Türk dixwazin biriya wan werin vir vê herêma behdîna tampon bölge çêkin biriya wan çêkin ew bûne sîxur bûne ajanê Tirka. Wexta ku di not û dudiya da hilbijartin çêbû cara ewil ha hingê wexta wê hikûmeta botan behdînan a şer çêkin partiyekî navê PAK ava kirin Partiya Azadiya Kurdistan ava kirin not û yekî da xebatê wî beryawî için lê not û yekî da ava bû ew partî li wir wê herêmê îdare bike li behdînan wê mexsedê hat ava kirin. Wexta ku hikûmet çêbû Abdullah Öcalan got ev hikûmeta çêbûye ev hikûmet zarokekî mirîş dayîk bûye emperyalizm pûkla çêdike emperyalizm tiştek çêdike İsraîlek evke ev rêl berme digire em şoreşa dudiya a Oktoberê Franserê rojnata navî emperyalizm ew xweş me ditirse dibîne em ê şoreşa Oktober a cotmehê a Ekîmê yekî nû seranser rojnata navî çêdike ber wî ji bo rêl berme bigire vê hikûmetê ava dike em li dijî vîne. Hingê îsabote û şu piştî wî şer derketûn zanin. Îca bir de sozum wî bêjim yani têkiliyên PKK ji bo ku dwarê taktikî da her tekê Mihemed Şeh rast got pragmatîst e makyavelîst e
her ali ve kare tekli deyne o mesela ki da yani İroji herkes bezane ku tekli PKK ve İran'ı tişteki nunineş mecvaya hatta çend sale demek duru derece 2011 hatta ha vekilci dinlisi yani İran yarar hevkirine van heye gorvel hevkirine İran ve çağ duan bigre şar merci ve neki ve tiştekneki oku İran'ya khudun başur o le sana Suriye rojava Verda ev mihvera mukavemet kutu dibêjî PKK nav burada ye ne ku tekli wan heye nav burada xwe heye maaşê PKK ali heştê şabî ve tê dayî yani ew insanê ku li wir mevê PKK ne ji bo wan kartkin îro çûne cilê xwe ji xwe kirine cilê hejbê şarî xwe kirine û cilê êdî xwe kirine lê êk wan îdaret ke yani li berî ez werim jî tiştekî ez bêjim yani sala 2002 ya Abdullah Öcalan İmralı xeberê ji wan şand Kongre heftada ewan got divê hûn herêmekî weşa hep yekî rad navşer dabû divê hûn herêma ku jê re dibêjin herêma parastina medya wê herêmê divê hûn resmî îlan bikin û bibe xeta weya sor û kes dikar be derbas bibe yani beşekî Başûrê Kurdistanê dagir bikin ev êwe ye wisa jî kirin û pêra jî xeber ji wan reşan got divê hûn hikûmetekî alternatîv ji bo Başûrê Kurdistanê çêkin û partiyek nû ava bikin PÇYD partiya çareserkirinê tu zanî wê çayê çareseriya demokratîk piştî demokratîk cumhuriyet hêdî çareseriya demokratîk bû ev partiyek nû ava kirin ji ber pakêdî nemabû ew partî divê ji bo wê ekê bê hazir kirin yani hikûmeta alternatîv divê ev İmralı ji wara ew kat wek emrek hatiye û wisa jî kirin îca îro yani yek du noktayê dîce ez xwazim bêjim her dem li Başûrê Kurdistanê wexta krîzek siyasî eskerî aborî tiştek çêbiye her halek ew zayıf bûne an jî şerê nav xwe çêbiye dûr da valayekî çêbiye PKK xwestiye desthilatariya wir têxe destê xwe yani tüccar PKK desthilatariya wir qebûl nekiriye yani em dibêjin li wir hikûmeteke li wir em bêjin federasyonekî Kurda heye alî dünyayê va yektiya netwan vatiye naskirinê qanûna esasiya Iraqê de federasyon lê PKK vî qebûl nekiriye PKK gotiye ciyê ku ez tê da me ev de destê min da hukmranî destê min da ye hatina weya vir heta mina sonra aşar re îca di vir de mesela Şengalê ya zî werim wir mesela Şengalê jî wisa ye yani ez beriya mesela Şengalê bêjim noktekî dî jî hinek nivîsê Mehmed Şener hene mixwend Sala notu yek wexta Saddam êrişî Kurdistanê dike yani tevî tank û top û êriş dike û sivîl direvin nîvê Kurdistanê derket Tirkiye û Îranê hingê 1800 gerîlayên PKK ji zaxo bigire heta Îranê li wê hindamêne û ew Mehmed Şener dibê me navxwe kiriya qetliyam dibe sivîla dikujî vana êrişî ew ketkin ê ku emir fermandestê o adamı digotin nexê serok emir daye divê kes xariş nebe hinek insanê me hinek gerîla gotin yani ew xwe bêxîretî ew xwe bêşerîfî nabe bi serê xwe înisyatif kirin şer kirin ji orda emir hat got divê vanan derhal bisekirin wandan sekinandin Abdullah Öcalan xeber ji wara Çînê divê tenê ew kesê ku derbastin silah ji wan bigirin silahê wan bidin ha ew ê kerîme bê û bi Iraqîya ra divê hûn têkilî deynin yani di rewşek ewha da ez ê bînim se mesela Şengalê îro PKK mesela Şengalê ji bo xwe wek qertekî bi kartî de ku me êzdiya xilas kir me ew kir lê pîlanek dî hebû piştî de yani pêş vir û yani hê beriya Şengalê Duran Kalkan dinvisîne dibê li Başûrê Kurdistanê ji bo ku em desthilatariyê dest bixin heta niha stratejiya me xelet bû me giraniya xwe da Silêmanî Duhok û Hewlêr li Silêmanî û Duhok Hewlêrê valayiya siyasî
ایدئولوژیکی تونه جیش مراتونه او در هیزه ورگرتنه ام دوی گرانیا خود بدن منطقه گرمیان شنگال و آلی کرکوکی او منطقه کلور ام بیجن ترکمن هنه ام بیجن الله هنه سوریانی هنه شبک هنه کاکی هنه ایزدی هنه او منطقه که دروای هریما کردستانی نه لی دروای هری وان منطقه دم خو هیز بکن وقتا اف بیار بو یک سرهات نکتنه او دور خود دستلاتاری ورد بین یعنی چوال ام بیجن لالی قندیلی لالی ام بیجن خفتنین وان درا وک هریما خو خطا سورد بینن او دا جوساد بین ایرو دور دا تکلیوان ایرانی البته هیه تکلیوان گلی جیا هیه و شبوک شنگان نبه بشکش کردستانی وی واریدا چش دستوانتی تین کرش بر کردستان مدلکی نتوی و سرکتنا کردستانی تکشونا خود بین یعنی او زینیتا توتالیتر که من بحث کرد رشو سپی هیه سرکتنا خطا ملی شبوک وقت تکشونا خود بینه و دور داجی باورن یعنی مثلا پرسکیره که دیش اوه وانی انسانا نکو جاهلن نکو نزانن و ایدئولوژی و دیتنی باورن و مروسال وان بنیره لو ماشي يعني شوانشتري دنيا كي نو آوات كي شوانشتري بر بدنيا بر بهرتنا كي جلك مزراتي او اختور اساسين و بو هيزن شورشا روجلاتا ناوي انسانيت و خلاص كي لي روشا اوبجكتيف تدان ايرو وك شر وكالت شرش دل و ايران و شرش دل و تركيا و شرش دل و امبيجن درو دوري دفعش بو وكالت وان وك اوبجكتيف شر وان كش بو روجال باشوری کردستان سر نکرده. دکتر الگو پارانتز کرده که گفتن ایسان باور گلو فرانسر وانی کو پیگرتی و حرکتینه باورن کو دنیا کینو آباب کن و انسانیت خلاص کن و ورن پیره که روجاوا ورن سوید پیره که خلاص کن. یعنی ویتشته باورن بیای. İnsan babette ki pırmazın zani ya pır fre. Yani kurt merak. Ben bir kevne emeş babeta dur kurti merak. Hinek mekanizma hene. Yani van reksina da reksine totaliter da yani çarengi çeppe rast ve gelek rengi hevkene hinek taybetmendi yani yek serokeki vani karizmatik he ku gotnavi gotneki ilahiye ne kes kare rakhne le bigre ne kes kare bine münakaşe bike ne kutine rakhne get münakaşe kirin jitine ew dibêje êdî sadîsat pê bawerî dikin wek emrê ilahî be çawa Qur'ana pîroz û însanê bawermend Müslümana ek be gotina wî wisa ev duwarê strûktûr da tevgerên siyasî ê totalîter hiyerarşiyek tê de heye ê jor emr dide jêrî ê jêr ê xwarî viya wê pirs tune ne ev tevger hareketê siyasî organizasyon wisa girtîne yani perwerdel ser ew kirin ser perwerdekî wisa çê dikin salık 12 meh wek îzolekirîne totalîstin her awayî şekil bidin jiyanê çawa tê cilûberkê te wê çabin rabûnişna te wê çabin terminolojiya te kar bînî zimanê siyasî kodê te wê çibin em bêjin her awayî tekilê jin û mêra tekilê te dê û babê te herkes heval be mesela vir da yani gelekî prosesekî pir alî û ew prosesa mêjî şutun serê xwe jî gelek qedemê cuda hene yani ez karim dûr dirêj behs milê program بله سپاس کاک محمد پرسان جناب te ew piştîvan bûyera الباشور حکومتك هي ودستلداريك هي وأورغان ذي حكومتي هنا قالوا القوقع عادة شيلا باشور لهنبر وان تشتك قومي شوابو يعني طيبتي بشتيكم شازدي ذي مهي إيريشتكي روجابات بسر بيش خابوري لدور شست من غيرلاين بكك که ایرجه پیشقبولی کرن و او پرتر دنگ
da hem de medya Kurdistan'ı da hem de medya netevi da tüyla hükümeta Kurdistan'ı lehember van bu yer Başta sağlık, dengay. Eri من بیست yani دنگ چکی خرابه لی من فهم کرد فرصت همه فهم کرد yani denge tepi çeki خراب و لی مرف تدگیه تچی گوت problem tünneyi aliyemi da yani ka tabi gelek tişt kavimin o heji revş pır aloze tevli hevli zede ya hetü eveki tünneyi yani merv karbet işte ki kat'i beje çeki zahmet revş pır aloze o teferruat zedetir asasi yani revşati nokte ku yani hatereki metrsiye mezin heye ku şerreki hebe heji ev heye tabi sebebu bingevi henin ez dixwazim bi Kurt çeki bahsavi tiştî bikim yani PKK rêxistinekî wek vakum e wek me got pragmatîst e makyavelîst e û taktikên xwe da pir jî xurt e şuna strateji taktik girtiye şuna armancı araç girtiye yani vasıta araç bu armanç strateji bu taktik vakta vaha ber rêxistin neki partiye ki ben eveki yani jera hudut tünneyi kare herkes ira tekli dene dikare herkes ira bide bistine nokta bingehiş boğan parastina xuy rêxistine xurtbûn ya jiyandina rêxistina bi xuy dikeve nokta ki yani welat û millet û nizam tiştê dinê ew PKK li gor min di wî rewşê de PKK parastina xwe jiyandina xwe wek rêxistin partî hêza xwe muhafazakirin ya jî xurtkirin ya jî alana hakimiyetê firehtirkirin ew jê re bûyî stratejî bûyî armancı loma rehat danûsandin dike bi badayê re dikare rehat bide bistîne ne anha ji salên orta heştê virda loma dikare bi Baasa Sûrî re rehat bide bistîne berî û anha jî dikare bi İranê re rehat bide distîne û mübah e ji bo wan rêxistinê dî bikin xayînin rêxistinê dî bikin bi gotina wan îşbirlîkçinin eger başûrî werin Tirkiye wek dewletin di seviya du dewlet lan bi protokol jî werin dibin xayîn îşbirlîkçî eger bi dewletên dîra evî nayên hesabê wan bikin xayînin lê ew bikin ji waran mübah e wexta felsefe ew be û xwe parastin ew be ji bo rêxistinekî partiyekî li gor wî rewşê mêze bike ana rewşatiye noxteyê ku dixwaze valatiyê ku heyî jê îstîfade bike PKK timî kîdirê de valatî bûye PKK jê îstîfade kiriye li başû li Kurdistana bin xet Rojava wiha bû valatiyekî derket malîsef hêzên dinê başûr jî tê da vatiniya xwe pêk nanîn ewan rabûn ji Qandîl heya Helebê bigire merivê xwe mobilîze kirin û wî valatiyê dagirtin û wek pragmatîst rêxistinekî binî de bi Şamê re jî danûsandin hebû Şam jî got ez cephe fire nekim wî valatiyê bila ew tijî bikin hat hesabê wan eyî tişt li Şengalê anha de facto ye fîlî rewşe wê dirê de valatiyekî çêbû û wî valatiyê dagirt ji şerê de êrişên Hizbî Şabî pardon çi ye ewa dinê Daişê wew bû ji wê rojê vir da rabûn hêzê xwe zû mobilîze kirin û başî propaganda stasyona xwe kirin xurtin meriv qebûl bike ku gelek tişta da jîrin xurtin yani wexta meriv yekê rexne digire nayê me ku meriv çavên xwe haliyê wanê xurt û jîr û ew ê jî bigire wî warî da jî xurtin li başûr jî valatiyekî hebû li gor min yani bi serê xwe peymana heştê û sisê
em di nav dabûn yanî me ji başûra ji Partî Demokrat ra mesulê wan ra bi tundî me got ya hûn wana ra didin distîn dibin wê dirê ew ê bibin belê serê we ew ê bibin belê serê milletê em jiyane em li bakur bi wara jiyane em ketine di ewkê şerê hev û du jî me kiriye dervê xwe tu quwetî qebûl nakin di felsefa wan da di stratejiya wan da ew ê bi xerîba ra karin îtîfaq bikin di yekî Kurd kîja parçe kî dirê dibe nakeviya hûn xeletî dikin wela sil birin Kak Mesûd Barzanî daxuyanê xwe da got yanî ew wekî xetakî bû û ew nebû lê di wîya jî tenê nema ana rewşa başûr bi xwe lazim e meriv bibîne eger meriv rewşa başûr ra çavê xwe bigire û tenê bala xwe bide ser PKK ew jî ne rast e ana başûr eger PKK dikare di mintiqa soran da navê bajar ez yekek nebêjin wan çalakiya derxîne wan vandalîzmê bide kirinê ya jî bike ya jî karibe bêje em jî li vir tarafin tevî menê ku divê dire zemîne ye zemîn çêbûyî ji wan re û ev zemîn ne nav salekî du sala sê sala dayî demekî dirêj e wahayî loma em ana Kurd netîce münaqeşa dikin em naxwazin sebeba bibînin ya jî sebeba münaqeşa bikin yani em hinekî nabînin hinek jî em naxwazin bibînin sebeb û sonuç ew prensîbekî ye her tişt her hadîse sebebekî yê heye li gor wî sebebê dibe sebeb jî ev e yani problemê wan henin îro hêrî ê ku helwest bistîne li başûr parlamentoyekî heyî parlamentoya Kurdistana federal e millî ye herkesî temsîl dike lazim e helwestekî vê parlamento hebûya hebe hemberê PKK em jî karibin bi rastî tiştekî somût konkret bêjin ne heqîmeyî ku em rabin ser navê wan tiştê ku ew nakin tiştê ku ew nabêjin em rabin ser navê wan hinek tişta bikin Kurdên Bakurê ji parçeyên dinê heqîme jî tuneyî û em bila sebeb ji xwe ew nexin başûr em dizanin problemê wan henin problemê wanê navxwe ê siyasî henin ê îdarî henin ê eskerî henin ê asayîşê henin ê heta parlamentoyê tê hêzekî heye di parlamentoyê de wan roja Elî Evnî bi xwe dibêje 12 parlamenê wan in ne hev nav hadîsa danin pardon şeş hev jî de ew ê danin yani eger ew qas vekirî ku camêr dibêje spas meriv dike ku wiha rabin hinek basa gorandkî nav ne got ez bawerim qesta wê goran bû ya nav yekîtî de jî aynî problemê İslamî jî hene û nav Partî Demokratîk Kurdistan da jî helwestekî heyî di jiyanê de meriv diçe digere gelek cara ew perwerde nedan ew hişyarî nedan xelqê ew kî nekir yani ew vekirin ji PKK ra serî de ew bûn karwir rehat herin werin sibê rojekî wiha bikin tedbîrê xwe nestendin yani ha wexta wiha be ez dirêj nekim ev netîceyî vî netîcê da PKK ji bo rêxistinî û bide jiyandinê xwe ewa xwe nüfuz alaniyê xwe firehtir bike ya jî dest bêle her tiştî dike eger dûra em bi taybet neyên ser ewa pirsa ew ê şengalê ez dixwazim bi Kurd anha bêjim şengal jî ev netîceyî yani bi salayî di wê derê de valatiyekî heyî tê hesabê Bağdayê Bağdat ji bo milletê xwe nekirî rabe ji bo Yezîdiya parçeyê milletê Kurd bike hemû ciyên ku di nav madda 140 danin yani ciyê ku li ser münaqeşa heye hal nekirina wan politikakî taybetî Bağdat wiha xwestiye û îdara Kurdistana federal jî ya nikaribûyî ya jî quweta wan ew qase ya jî tiştê ku karbûnî bikirin nekirin ew çîbû ana hate noxtê li gor qenaeta min piranî jî
به اوا ترکا زختا ترکا و ایران جی تیدا ایران بنیدا دستک دده سر bağdای رژیما bağdای فرض کرن onu mecburen peymaneki çekim vediri Bağdat de evda Bağdat tu havlerin li gori min jwan derbaz dike u dvediri da nezalali hemen yani perskirek gori min nezalala vediri da ba şengal jiki xalas dibe u de ewa kidayı evji ne belliye ne peka gajvediri derketiye و نجی د اوا باشور دای یعنی بن حکومت کنترل باشور دای هفکاری به هفرا اداره کرین چی قاسی مر نزلاله یعنی مر هنک تشتا رالیست به یعنی دوی دریدا روش چیه شخصا جبو من نزلاله ها از وقت پرنسیپ دبیجم کو پکا کجی تیدا حشد شعبی جی تیدا همو هزین کو نجی شنگالینن برای شنگال درکبن اگر بادا و حولیر لحف بکن لسر شرط و مرجن و کلی اداره به هفره بمشن حیاکو مادا سد و چلی کتجیانه کو بوی حالی دا زحمته حتی و دمی مواقعت و دره هزین پشمرگه و هزین مرکزی باضای به هفره و دری دابن دیور نخویایی هیا آنها ور نخویایی و روما ایکو جه عجزن وی تشتی دبینن دبیجن یعنی از دریج نکم به کرتی والاتیه کی هیل باشور پکاکه وک واقوم وی والاتیه دانگرتی ایروژ دادگره aynı تشت شنگالی شنگال پشتی کاندیله جوار جیه هیری حیاتی استراتژیکه و نه تنه جبو PKK جبو امریکا جبو ایران جی او مثلا محوری مقاومت یا حلال شیعه که تدبیجی همو او چه دبیجم کرمانجی تام از ابناکم دگون نقطاسی شنگاله شیعه شنگالینن her keser via evdike uzurzu PKK ve dire devje bernade zubzu ve dire dernake ve berku stratejiya wa buya taktik armanca buya araç ve dire da mayna wan bide jiyandin hem li rojava hem hesabê wan li ser başûrê loma ev kare bi xwe tiştên pir مترسی خطر بینه سپاس بله سپاس که جلالت بوکو ریل و خطری وره گرتن آن ری لخون ریتنی وره گرتن گلو دوی حکومت باشور آلیکاری جهت پیمانن و سری داجی امریکا بخوازه داکو افتشت به سلامتی بتفه نیرنات چیه و دوی نبیده و کماسیر باشور جی گرک تشکر بخوازی تمام بکی کرنکه بله که محمد گلک تشتی ایجا گوتد یعنی سبب آدوی مرولی بنیاره لباشوری کردستانی گلک پرسگریک هنه یعنی او پرسگریک به هر آوائی هنه لیل آلیدی واجی دستخلاداریه کی سیاسی حتی جی کی دموکراتیک حتی جی کی جواته کی وکری هر تشتی مناقشه کرن و باشی از در سر یک دو نقطه دیجی بسن گلک تشتی پوزیتیو جلور هنه beşik hey tabii eğer evvel besekin tabii Veca dvirda yani ev min duyarın ku ve dawiye bun işte Süleymaniye u deru dora ev herima soran gelek tişti talukene gelek fkaremit çene bir vayda neştara bejim yani vakta شر موسولی قدیا و منطقه شنگاری کشمرگا و عراق هزین عراقی گرتن پشتیوی هزین باشوری کردستانی داول پکیکی کرن گوتن شنگالی ده یعنی او در برا او انسان کشور رویانه 100,000 انسان آلی دهو که نیزی هولی روان در کامپا دانه صدی هفته وید کامپا دانه انا بزرن سر آخا خوش بر لور وقتا هزی جدا هبن و امنیت تونه به کسی نکارت
avadaniye jî bike yani av û elektrik xwar û mal û tişt hemû hilweşiyane ji bo ew demek ki PKK da nermî çêbû ew Murat Karayîlan beyanata da got em ê derê nizam tê bîra we nayê di wê navê da Abdullah Öcalan ji wan re xeber çû bi hêrs hûn çi dikin di vê şengal wek bingehekî kanton ku paşê ev hêdî bêfirek kirin Kerkûk jî bikeve navê û êdî hêdî firetir ve ew projeya em bêjin konfederalizma demokratîk li ser esasê xweseriya demokratîk xweseriya demokratîk û bê ava kirin paşê Kerkûkê bê ava kirin paşê li mintîqe berebere bê firek kirin yani proja serê wan da ev e xwazin seran serê Başûrê Kurdistanê li gor ew paradigma nû ku ew difikirin ji bo dunya nû ye ji bo însanê nû ye ev li wir bicîbe yani tiştê ku dixwastin li Bakurê Kurdistanê bicîbînin wan xendeka kola wan ew kirin tiştê ku li herêma sorana tirsa min ew destpêka vî be yani îronîn be tiştî demek değil ku hêzê wir yekîtiye goranê êdî ne hişyar nîn bin evî nebînin belkî ev sinyalek ev hişyariyek e ew tiştê ku 6-7 cotma fazla da çêbû çarda da çêbû li Diyarbekir gelek ew qad êrişê svîra kirin insana kuştin ev wek vandalizma ana tiştê çêbû wek destpêka vî îşî be sibê ro li wir yekîtî kîzane çem beşin goran dîsa wisa warê siyasî da valayek heye neslekî nû rabiye em bêjin 2003 heta niha êwê çaxê 5 sal ve îro 22 salî vana şer nedîne vana xweşî dîne vana rehetî de vana em bêjin dewlemendî dîne îro problemê aborî hene problemê bêkarî vana van însana gelek bi rehetî karin cezbê tevgerên radîkal wek PKK bibin ev binge heye însanê ku ji nav yekîtî êdî û nerazî wek pir rehetî karin angajê van tişta bibin yani tabaqekî navî heye li wê mintîqê û nerazîbûn heye wek sosyolojik bingehek heş bo wî wexta wisa be ev xwe tenzîm bike çawa li Bakurê Kurdistanê pir dûr nîne çemçemale li derê dîne li Raniye sibê ro em ê bibînin wê xendeka bikorin wexta wisa be feleket bîn yani tiştê ku li Bakur tirsa min ew li Başûr dixewime goma jî hêzê wir hişyar nî min ev tişt wê bibe adûdiya tiştê ku PKK dixwaze li mintîqa em bêjin bihedîna wan mintîqa dixwaze hêzê Tirka heta ji destê wan de bikişînin dibên em ê wan têxin heriyekî di wê heriyê de bifetsîn yani tiştê ku li Rojavayê Kurdistan li Efrînê kirin û em bêjin serêkanî wî alî çi kirin proveke kirin dewleta Tirk wek yani her awayî bi sembolê xwe bi meşê xwe bi evkê xwe xistine yani wek meydana parastina Abdullah Öcalan û PKK xwazin vî awayî dihok bibe Efrîna nû zaxwe bibe Efrîna nû şerrê Türkiye Kurdê Başûr evkê nav Kurdê Başûr da propaganda dikin Türkiye Başûrê Kurdistan dagir kiriye dibe hemû hewra serî hildin yani Başûrê Kurdistanê dev şerrekî bikeve nav şerrekî dewleta Tirk re Başûrê Kurdistanê yani tiştê wisa jê dûr e dibe xwe dûr bike ji ber destçûna statuya Başûrê Kurdistanê wê 100 sal ji bo Kurda hûn dake yani çi Başûrê Kurdistanê ve çi Rojavayê Kurdistanê ve vana li gor konjüktürê ava bûne yani şer çê nebiya Amerika Saddam nexista 100 salê dî jî Başûrê Kurdistanê pêşmerge nikar bû Saddam işkêne Rojavayê Kurdistanê şer derneketa ev rewşa dawî derneket konjüktür çê nebiya Kurdê wir nikar bû ne PKK li Türkiye iddia min ew Bakurê Kurdistanê 100 salê dî jî PKK nikare bi ser bikeve duwarê askerî da Türkiye bikeve şerrekî Türkiye sistem biheje erê heta şerrekî tevlîheviyekê wisa çê nebe statû nayê guhertin loma jî ew konjüktürê tarîxê daye milletê Kurd em biparêzin em neparêzin wê ji dest here ez werim ser nuqta dî ku yani çawa parêzin yani em gelo ji hevpeymanan em çawa kan alîkarî bisînin
تاکو افتش وره پارستن بله Ve noktada hep peyman çıkaz ciddine. Çıkavan mesela da tarafın yani Berjevendi wan û Başûrê Kurdistan gelek wara da karin bigîjîne. Yani herkes bi berjewendiyê xwe dinêre. Herkes du istikrarê li gor hesab kitêbeke divir da hereketa apoya hereketekî ew yani sistema li wir heye statûka li wir heye dijî ve dixwaze biguhêze. Dixwaze çewal Türkiye Demokratik Cumhuriyet dixwaze statûya Federasyona Kurdistanê têk be demokratik Irak çêbike. Ew qas vekiriye zanî. Rewşeka wiha da yani Irak em ê Iraqiyan Şiiye ku sed beşin wan îqna bikin, Sunniya îqna bikin, Kurda îqna bikin ku dîtinê Abdullah Öcalan rastin dünyakî nû ava dibe û konfederalizme wê çêbe dibên em Kurd biradevşivî jî berdin ji bo demokrasiya Iraqê kar bikin. Divir da yani hêzên hevpeyman mesela da mesela Şengalê da cidî bin bi riya yekîtiya Netewan, bi riya hêzên hevpeymanê ku li wir in ew bi xwe di nav da karibin li wir xettekî çê bikin û serpereştiya vî îşî vê biryara ku hatiye dayîn. Em bêjin hêzê biyanî heştê şabî şûr vekişe û ew herêm ji alî artêşa Iraqê ve artêşa esasî ne hejde şabî. Esasî kevin û em bêjî hêzê pêşmergeva bê kontrol kirin û programek bê çêkirin, bê avadan kirin. Kêleka wî jî qeneta min Başûrê Kurdistanê nokta Şengalê da divê fikrek nû jî bike. Yani Şengal münaqeşê wisa demek hebû. Şengal divê be parêzgeh serê xwe. Parêzgerek serê xwe ew bi xwe îdare bikin û hemû ê çûne vegerin û ew em bêjin li gor vê peymanê her çend zêde zelal jî kekem heme jî got yani Şengal wek pîlot projeyek bû û li wir Hewlêr û Bexdad hev bikin paşê dest Kerkûkê bikin paşê bajarî dî bikin ew duwarê çareseriya madda sed û çil da wek gava pêşî be wisa da hesbandin. Roma jî gelek bîme divir da yani berpirsariya yekîtiya Netewan heye ji ber ew herêm ew jî berpirsiyarî wî ştê penaber وقتی me teng dibe em parî bilezîn divir da mesela Şengalê noktekî jî ez fazim bêjim hilbijartina pêşiya me û meha hezîranê da gelek mühim e. Li wê mintiqê jî wê hilbijartin çêbibe, li wê mintiqê jî însan hene, însanê ku wek penaber li derê dînê Şengalê hene, li ser wan kar divê bêkirin ji bo wek dengdan, wek raya wan, dengê wan, rengê wan çi ye servî divê xebat bêkirin. Ev mühim e qenata min. Vê gazev spas Kek Mihemed pirsan cenabê te gelo ev tiştê ku li Başûrê Kurdistanê qewimîn kare tesîrekî çawa li Rojavayê Kurdistanê bike û ew li hevkirina NKS û PYD dikare rengekî çawa bisîne bi Kurtayê piştîvan bûyera Başûr tiştê ku li Başûr dibin direk tesîr li ser Rojava dikin. Yani anha qedera Rojava yani Kurdistana Başûr Rojavan û Kurdistana Başûr qedera wan bi hev û dura girêdayî ye. Tiştê ku li Başûr di qewmin tesîr wê dirê dike direk hem tesîr dike di wî rewşê da ji anha da tesîrekî negatif xirab li ser ew kiriye. Ez bi xwe şahsen tarafdarê danûsandinê ku navbera Kurda û Kurda li Rojava heye ez tarafdarê wî me û pêşa rojê da jî rê ev e li gorî min rêyekî dî tunê ye ez di wî warî da umîtvarim jî û dixwazim serkeve rêyekî dinê tuneyî û piçekî evên hêzên navnetevî ê ku xêrxaziya Kurda dixwazin di Başûr ew jî wî tiştî dixwazin Fransaya, Amerîkaya û hinek bi taybet Fransa û dewletê dî astenga herî mezin di wê dira da jî xeta PKK'yî hegomanya PKK'yî li gor hesabê wan dixwazin bi rêyekî
politik ne bi kuvveteki şiddet vek Kurdî da em çi kartînin nizanim vek soft power û hard power dibêjin İngilîzî yani wa soft yani bi nermî bi rêkî wiha ew hêzên YPG Bakur ji bin kontrola PKK derxînin projeyekî dirêj e çend sale dest pê kiriye ew heya dereceyekî meriv ew ê wî dibîne yani tesîra wî û berhemê wî jî dibîne ew xirab tesîr jî vîya bigire çûyîn hatine zîksaqa evên mesulên Rojava jî ji vîya tê îcar tiştê ku li başûr bibe piranê di nav PKK û hêzên başûrî be lê Rojava mecbûr e ew ê xwe helbesta xwe diyar bike ew dimîne li ser denge kontrola kî li ser hêzên YPG û ev ê dinê ya jî qasede xurttir e evên hêzên peyman çi qas karin pêşiya wî bigirin negirin ev e di vî noktê da ez bi xwe ne zêde ev im yani wek Amerîka û hêzên peyman karibin ji bo Kurda rabin problemê nav xwî da wiha taraf bigirin dîrek müdaxele bikin ji mir piçekî dûrî ihtimalî ye yani mesela Karasata ew ê da jî bellî bû Kerkûkê da jî Trump bi xwe rabû got em divê ew ê da bêtarafin yani wexta ew bû em ew nakin yani yani tiştekî wiha bibe en zêde bêjin em naxwazin nav Kurda da tiştekî wiha bibe ku gotin yani hinek Amerîkaniya û Fransiya gotin Tirkiye dixwaze Kurda bera hevûdû bide tespîtekî rast bû lê eger hatû wî nextê û her du aliya ketin şerê hevûdû problem alostir dibe xirabtir dibe rabin hêzên peyman çawa li hemberê Daişê tiştekî kirin hemberê PKK bikin ne tiştê realîst e ne ew dixwazin bikin û ne ji bo menfaata Kurda dûr û dirêj tiştekî rast bêjin yani çi dibe bila bibe şer navbera hêzên Kurd û Kurd hûn çawa meriv fêm dike bila bike wexta dibêjin Kurd li ser münaqaşe heye qetiyetten Kurd em gerek li dijî ya bin heta ji me bê em dijî şer bin û em destkeftiyên statûya başûr jî çi kemasiyê wan dibin bila bibin tevî her tiştê em ê biparêzin yani xeletniyê fêm kirin ew du noktê bingehîn di vî momentê da yek destkeftî û statûyên başûr parastina erka her Kurd e tevî kemasiyên û em karin rexne bikirin ew tiştekî dinê yî karin hinek tişta bêjin ew tiştên û dijî şer derketin ew du nokteyên bingehînin ji bo min Doktor divê wayda tişek dibêje heye gelo yani ev dibinê çavderiya Amerîkada ev têkiliyê meşiya û her ava serokê Hesedê Mazlûm Ebdî gelek ew bû yani bi şêlekî zelal piştgiriya vê proseyê kir û ev prose ji kek Mesûd jî piştgirî girtibû lê îro talûkê de gelo ev prose bimeşe nemeşe gelek kes destê wan dilê wan de ye û lêviyê ne û belê teşkil dibêjî tu nebe nê derbasê berûzîkî dinê bin wextê me hema amat qede yani realîte û dilxwestin du tiştê cuda ne dilê me dixwaze wala yani dilê me hemiyan dixwaze ku ew destkeftiyên li Rojavayê Kurdistanê bimînin firettir bibin ew ciyê ku hatine ji alî dewleta Tirk hatine dagirkirin yekîtiya Kurda Rojavayê Kurdistanê serhasebê dünyayê bi her awayî bi piştgiriya wan ew dagirkirinî ji ortaya rabe ev daxwaza me yani ew jî li wir Rojavayê Kurdistanê ku ev yekîtiya pêk bê ew îmkan derxet zêdetir wê bibe lê mesela ki mesela PKK astengek mezin et bel
Spas bu nêrnêtejî ew li ser van bûyera gelek Kurda çi rêxistin çi takekes beyana dan û şêla xwe diyar kirin. Lê duê navê da Doktor İsmail Beşikçî jî şêla xwe aşkera kir û di wir da vê van tespîtên İsmail Beşikçî da gelek tiştên ku PKK kiribû hatin deşifrekirin û PKK jî li ber wî bi rêya hinek pêgirtî xwe şêlek bi tundî aşkera kir û heta jîkî jî İsmail Hoca hat tehdîtkirin. Cenab-ı Kek Muhammed em şe dest pê bikin divê bûyerê da di alî xwe îfadekirina Kurda bijin Kurdê li dervayê başûr şêlekî çawa diyar kirin û taybetî jî helwestendina İsmail Hoca çawa dinirxînî. Belê. Helvesta mamosta İsmail Beşikçi helvestekî hêja ye. Yani ji bo ku mamosta İsmail Beşikçi ye ew dide giranî qîmet dide helwesta wî. Vadam her nivîsa wî dixwîne yani Kurdekî piçekî mesela fêm dike dikare yani aynî tişta rêz bike ew bêje ew ne mihîm e. A mihîm wek şahsiyetekî wek berêz İsmail Beşikçi û jiyana xwe ji bo Kurda ji bo dava Kurd û Kurdistanê ji Kurda zêdetir ew kiriye insanekî wiha rabe ne tenê nav Kurda dinyayê da wek numunekî yek numunekî berbiçavek û insanekî di nav Tirkiye da derketiye Kurda wiha biparêze dinyayê da wek numuneyî û sembol e. Wexta ev sembol du cümla jî bêje ha du cümla gotiye ha du û dirêj nivîsiye netîce li gor min ferq nake helwesta wî cîda ye û ji bo ku mamosta İsmail Beşikçi ye ew bi xwe emrê wî wayî serheştî emrê wî jî hurmet nagirin keda wî jî nagirin PKK rabû belki hezara Kurdên dinê tişt gotin li İsmail Beşikçi eger wek hedef digire direk şexsê wî hedef digire û tê mena ku İsmail Beşikçi gotina wî gotinekî hêja ye giran e cîda ye û tesîr li ser pêvajoyê dike û li ser ewa PKK jî dike loma rabûn bi tundî hinek ji nav wan dij derketin û dijminatiya İsmail Beşikçi dikin. Hêviya min daxwaza min ji însanên ku di wê derê de cî digirin di nav PKK da di çeperên PKK da der û dora wan tîtlak û biwara ye wan tişta bibînin yani ew bi xwe bibînin ku wexta yek li dijî ewa wek menfaata PKK a rêxistinî helbest bistîne kîbe çi qutsal insanê qutsal be jî muqaddes be jî karin dijî wî jî dijminatî bikin çawa hemberê rêxistinan dikin di wî menê da erka hemû Kurdayê ku divê ew ê da İsmail Beşikçi xwedî derkevin xwedî derketin mena ew ê ku dayî xwe ne tenê Kurd heta dawiyê xwedî derkevin derdikevin lê bi mesajakî wî xwestiyê bide wek sembol wî mesajê xurttir bikin di wî menê de xwedî derkevin ez wiha dinirxînim. Belê spas. Doktor cenabê te çi dikir di wê noktê? Yani İsmail Beşikçi wek alimekî wek insan tilê binêrî rastî vê dünyayê çend melaiket hebin wek insanî ez bêjim yek ji wan melaiketa ye û tekê Mihemed gelek qenc behs kir yani hemû jiyana xwe ya akademîkî kariyera xwe her tiştê xwe çi ji destê wê hatiye ji bo Kurda kiriye evî kiriye bê minnet jî yani tu minnet jî li me nake
yani şber insaneki rastiye parastiye. O hemberi devletek şart kiriye. Devletteki kuvvet devlet atacak şart kiriye. Bir sağlam zindan edamaya. İsmail Beşikçi ve ekostere mecizeler kiriye. Gelek dışlarda mesela Salih haftaya da mesela Kemalizmi, mesela karakteri devlette Türkiye gelek dışlarda yani em deyindari yine gerek tespit eviye ciddi kusere mezeler ki ne hele. Ve mani İsmail Beşikçi tişteki kıram ne gotiye? Tişteki gotiye brasti işte objektifin de beje. Le ve hareket ede ev kesik nel emir dinlerin, nel hizmeta insana, emeki insana, nel hukuk dinlerin. Numune keş para beje. Yaşar Kaya Serokê DP bû. Başê derket derva parlamentoya Kurd li dervayê welat avakî bû serokê wir. Salan xizmet kir. Gel vir bû, gel wir bû. Ew pasal şu ana xizmet kir. Paşê yani got ez nebdîtina wera me. Ew mesela Demokratik Cumhuriyeta nizamçî got ev şaşin. Rexnel wirgir. Roja Yaşar Kaya vefat kir. Yek şu an insan ne düşünse mezelevi, ne düşünse şu serpaşiye cizani. Yani ev hareket karakteri bir ki hizmet bike herkes dve hizmet ve gorwe ideolojiye de. Ekonim be tedve zir beji gorwan kıymeta yutune. Domaji vakta ez bahsa ideoloji formasyonen meji şutnetkim evin. Yani birayete babete karın ve ideoloji ve düşmaniyete yani vak regrete dvinit. Domaji ev mekanizma heye. Lisser ev ki yani işte Mamosta İsmail Beşikçi got işte nunin. Ez dvirda bağlamam şeyim ser nokta ki sala meha jotmehi daha notu düdiyada navbera PKK u hükümeta Herima Kürdistan'ı da peymane kal çekelim. Ev peyman Libamin ez şura ekbikim yani İro Parlamento Kürdistan yani ev peyman kararı ki hükümeti o parlamentoya İstanbul'da derhaki PKK'da paşa PKK'ci imza kiriye. Ev peyman bir İro karatan diye bir aktualize kirir. Üç nüva bir formüle kirin. Gerek şber gerek zaman sarı dervasıyor. Ve peymanı da avatı gotun ku PKK hoş imza kiriye. Lisar aha Kürdistan'ı PKK diye hamu çalaki huyen askeri ravastine. Aha Kürdistan'ış bu ne be meydana kabat evanı meydana şer evanı devlet atır. Ev kesin ku PKK ne ulsar aha başvuru Kürdistan'ı da dveş herima nezi sinori Baküre Kürdistan'ı bargehe xud dur şu rakin ul heremeki hükümeta herima Kürdistan'ı şuvan desnişant ke dur cibi. Madasya Wezareta Hundirin ve nasnameki bidevan ve nasname seranseri Kürdistan kuderet xwazim serbestî karin wê bigavin. A çara PKK li ser axa başûrê Kürdistanê dijî hikûmet û dijî hêzên siyasî êl wir wê çaxê cepha Kürdistanî bû divê xebata siyasî li dijî wan neke. A pêncan hemû Kurdên li Bakûrê Kurdistanê lê qewmiyayê êkutên Başûrê Kurdistanê heqê wan heye bên wir bimînin û wê bên parastin. A şeşa hemû mal û tiştê PKK êwan xwe wek êwan wê bimîne kes wê dest nedê û serbestin xebata xwe ya siyasî her wayda karin bikin û birîndarê wan çê bibin an jî însanê wan nexweş bibin Başûrê Kurdistanê wê xizmeta tenduristiyê bide wan. Bir vir da imza serok wezîrê Herêma Kurdistanê Fuad Mahsûm û ji Komîta Merkezî a PKK Osman Öcalan heye. Ev peyman hatiye imza kirin. Ev bibe bingeh û li ser vî danûstandin bê kirin û PKK jî ji vî re hazir be. Ji ber Başûrê Kurdistanê wek stargeheke cîkî em xwe lê dispêrin kîl kuderê dinyayê bikeve tengasiyê em xwe wan dispêrin û ev tiştê ev statuya ku heye bê parastin
her gotina me davî her ew e Bele. ku tu biqedimî ez yek du tiştê pozitif jî bêjim Bele. kursê te hem ewekê dî ana Na, biqedîm baş e ez jî ser sala hemû Kurda û Kurdistaniya û hemû pêkhata pîroz dikim û pêviya min ew e salekî xweş be salekî nexweşîna koronayê dûr be salekî ewrê reş û tarî ser esmanê Kurdistanê kêm bin aştî li Kurdistanê zêdetir be danûstandin û şer û pevçûn çê nebe û ez Başûrê Kurdistanê jî çend tiştê pozitif bêjim li Başûrê Kurdistanê heşt dînê resmî ji alî Başûrê Kurdistanê wek resmî hatine qebûlkirin heşt dîn statûya wek heve Başûrê Kurdistanê hemû pêkhatê wê bi zimanê xwe dixwînin mektebê wan hene televizyonê wan hene hemû mafê wan hene Parlamentoya Kurdistanê tê temsîl kirin li Başûrê Kurdistanê em bêjin çendekî berê hin îstatîstîk derken ez behsa wan bikim zarokê ku ji diya xwe dibin nav 5 sala da ew nîsbeta ê ku dimirin hezar zaroka çend zarok dimirin nav 5 sala da li Kurdistanê hevde re li Iraqê 27 in li ji hezar ya dê hezarî hezar zarokê ku dibin wan hezar zaroka di nav 5 sala da çend dimirin li Kurdistanê hevde ye li Başûrê Kurdistanê 27 e li Tirkiye sala 1980 da 128 e îro Tirkiye dehe li însanekî wexta ku li însanekî ku îro dibe tiştê merî pêşbînî dike ku ev jiyana wê çiqas be yani emrê wê çiqas be li Tirkiye sala 1970 52 sal bû îro 77 sal yani Tirkiye însanekî wek ortalama çadir kêm zêde emrê wê 77 e li Kurdistanê îro îstatîstikên nû derketin 75 e û li Iraqê li bin heftê ye li Kurdistanê yani Kurdistan em bêjin Iraqê ji Misrê ji Sûriyê ji Cizîre ji Afrika Başûr ji Angola Mozambîk Eritre Pakistan Kamboçya ji war hemû welata asta wî bilindtir e devletim bele serera ew qas tiştê ku em negatif dibin Başûrê Kurdistanê lê hatiye vê astê jî hêviya me ew e em ji Başûrê Kurdistanê re sergêjayî û tevlihevî zêdetir nekin bêlin bibin tiştek ji destê me bê alîkariya wan bikin ji destê me nê em li wan sergêjayî nebin bar serî wan û a herî xirab jî destê xwe nexin nav karûbarê wan bele spas bû van îstatîstikê ku te da û van temenniyê te xweş kek Mihemed mesaja te sala pêş te destpêkira behs kir tişkî ku tê lê ser heye zêde tiştê zêde bikim tuneyî carekî dî pîroz dikim ji gelê me ra ji hemû temaşewana ra û ji bo hemû dinyayê ra pîroz be û hêvî dikim şer dernekeve daxwaza min hêvî min hêrî mezin şerê nav xwe dernekeve çi bibe bila bibe piştî wî em jê wê nexweşiya kambax bêwext û bêbext dest nav dikin em zû jê xelas bin û hêvî dikim sala bîsta ji bo Kurd û Kurdistan bi şeklekî erê û baştir bibe sala 2020 ji bo dünyayê jî li taybet ji bo Kurd û Kurdistanê salekî pir tarî evê derbas bibe bi wî awayî de û dawî de dixwazim bêjim hêvî dikim Biden feyda wî hebe lê ez dixwazim bêjim bila Kurd hêviya xwe zêde hinek ciyara girê nedin Biden nihayet serokê dewletekî ye dewlet politika wan heye kes nayê ji bo xatirê Kurda berjewendiyên xwe navêje diyan rast dizanim lê zêde kêm
نسبی نه وقت ترامپ جوی زیادتر هیوی کرن جکولارا خیال قرقلی بینه لو ماز خوازم بیش. بله. سپاس که محمد جوان نرنیت خوش. سپاس دکتر جلادت جوان نرنیت خوش و ام گلک به نرنی خوی خوش رونی کرد. سپاس بو تماشاوانه که ام گوداری کرن. 100 سال و 2021 پیروز به الوال مالباتا و الهمو ملت کرد پیروز به. سپاس.